Merheba ji hewe re ey dost û hevalên hezkerên Mela, ji Melayê Cizîrî hez dikin, ji dîwana wî, ji xezelên wî yê bimbarek, ji işq û evîna wî hez dikin. Ez dixwazim ji we re îro xezeleke ya Seydayê Cizîrî ya bi navê Îro Mela Serapa Lewtîkî Bûme Ateş ji we re bixwînim û qas quweta xwe ji we re rave bikim, îzah bikim. Serê pêşî ez dixwazim xezelê bixwînim, paşê werim ser raveya wê yanî îzaha wê. Îro mela serapa lew têkî bûme ateş, min dî seher xeraman ney şekera şirînmeş. Ya Reb çi torfe mîwe ev renge mey dibexşet, şi'ra me tê perîşan, nazma me tê muşeweş. Dilgeşte min ji dêrê noçim kenîşteyê qet, mihroboyê bi min re werdo biçîne loleş. Mehbûbî wek sitêre govend û işqîbozî têkil biçîn semayê hişyar û mest û serxweş. Heywan li ku dimînit em miftiyê zemanîn, bêtin ji destê saqî cama zelalê bêxiş. Wer guh de çeng û nayê şirîn ku bên semayê, camê binûşe vêran çi sade û çi zerkeş. Tali' ku tê to firset, muhlet li nik heram e, min umrê Nûhî nîne, wer saqî û bilez xweş. Neyşekera şirîn qet, ji dest te bey divêtin. Dosîne pê celodîn, rewşen bikîn dilê reş. Comit çikin bi husnê, ku wan nezer li xor e. Xer teb'et in di ebleh çi nêrgiz û çi kerbeş. Kûr e xwe nosipêrit corek bi dest delîlan ebleh çikit tawafê nabînitin berê reş. Bîzê dikit ji qencan, ji remz û noz û xencan qedrê gulan çi zanit kerbeş divêt kerê reş. Feyda me şubhê nîl e. Em Dîcle û Firatîn. Ger şeyx û wer îmame vê raye min keşakeş. Şûxa ku ez di bendê dil girtiye kemendê Letîf e Zuhre sîma ebrû hîlal e ebrû hîlal û mehweş. Birhên ji qewsê qudret nîşane kir nîşanî Lami' ji ber diborin Çiyengiyek we perweş. Allah li min hubbo te çi şeker û nebo te ji nû ve dê ciwan bin ji nû ve dê ciwan bim ger bihim bikim gula geş. Belê ev qesîde bî niha hey xwedê heskê em ê bên ser raveya wê îzaha wê. Îro mela sero pa lew têkî bûme ateş. Hinek hene dibêjin îro mela ser û pa. Ne ser û pa ye. Ser û pa tê mana wê serê min û pêyê min. Lê belê Seydo dibêje sero pa. Yanî ji serî heta pêyê min. Ji serî heta lingê min. Yanî wicûda min hemî. Îro mela sero pa lew têkî bûme ateş. Melo, sebeba ku ez îro ji serî heta lingê xwe yanî wicûda min hemî ez bûme ateş sebeba wê çi ye? Sebeba wê ev e, Min dî seher xeraman ney şekera şirînmeş. Xeraman manayê ew e ew dilber o, ew jinik o hingo rê ve çi xwe dihejînê. Xeraman ew e. Ney şeker jî mana ew e yanî bejna wê wek çîtika şekerî ye, zirov û dirêj e. Şirînmeş yanî rêveçûna wê meş e. Dema wextê seherê min dît dilbera min xwe dihejînê, ew dilbera min a bejna wê wek wek çîtika şekerî zirov û dirêj, ew a şirînmeş, ew a rêveçûna wê wele xweş, ew min dît, yek debiş işq û evîna wê, serê min heta lingê min hemû hev re bî agir. Ji ber işq û evînoyê. Îro mela seropa lew têkî bûme ateş, min dîse her xeraman ney şekera şirînmeş. Ya Reb çi turfe mîwe ev renge mey dibexşet, şi'ra me tê perîşan, nezma me tê muşeweş. Ya Reb. Ev çi, ev çi mêweya welê nadir e, welê ecêb e, vê meyê dime. Mey her çiqas navê ereqê ye, lê tesewufê de, işqa îlahî de mey şurûba işqa îlahî ye. Melîme çawa ereq ji fêkiyê çêdibin, ji tirhî çêdibe, bica ew dibêje ya Rebî ev çi Texlîtê meyweyê ye heta vî rengê meyê dide me ku ew jî dibe sebeba vê çendê şi'ra me tê perîşan, ev şi'ra me, ev xezela me hûlê tê perîşan yanî neserhev, yanî tevlîhev, yanî nemuntezem. Nezma me tê mişeweş, nezma me jî bêserûber e. Yanî ev çi texlîtê, ev çi cûre Fêkiye heta ev texlîtê me yê dayî me û me vexwarî bî sebeb heta şera me hûnê perîşan tê bê serûber tê. Dilgeşte min ji dêrê, ev jî molika sê ye. Dilgeşte min ji dêrê naçim kenîşteyê qet. Mihrabê bi min re werdo biçîne laleş. Dilê min ji çûna dêra filha Xweda alîkî. Ez naxwazim biçim dêrê. Her weha naçim kenîşteyê qet. Kenîşte jî cihê îbadetê cihûya ye. Yanî ez ne dixwazim herim dêrê ne dixwazim herim kenîşteyê. Mihraba wê bi min re, mihraba dilbera min bi min re ye. Wer da biçîne laleş. Werim em biçî laleş. Yanî Piştî ku mihrabo dilbero min min re bê, berê min her wê mihrobê bê. Hêdî ferq nake ho kenîşte, ho mizgeft, ho dêr, qet iyan ferq nake. Esas ğaye ew e, esas ğaye ew e mihrob e. Mihrobo dilbero min e, yanî mihrobo mizgeftê, yanî berê min Rebbê min e.